Diyar e Tirkiye ji yek û duya xwe dûdil nîne. Ji biryara xwe lê venabît. Serbarî zext û fişarên Rûsyê, Îran, Sûriyê ji hêleke din di serê hemûyan de Amerîka welatên Rojava. Cêbecêkirina daxwazên Tirkiyê heta radeyekî bi taybetî radestkirina daxwazkiriyan ji aliyê Swêd û Fênlendayê. Lê dîsa Tirkiye bi biryar e li ser pêkînana operasyona xwe ya serbaziya nû li bakurê rojhilatê Sûriyê li dijî YPG ku jê re dibêjîtin her pkk ye û HDP jî her ji wan e. Ji hêjayê Mehmûd Biro, serokê xwecihîya ENKS'ê li Nerwêjê dipirsim. Hêjayê Mehmûd gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Eger dengê min bê hewa ji kerema xwe bizanim çima Tirkiye ewqas bi îsrar e li ser encamdana vê operasyonê? Belê, silav û rêz ji bo te û temaşevan û guhdar e. Ez berdevkê fermî yê Encûmena Niştimanî Kurdî me Xwecihiya Nerwic, serokê berê. Dubare silav û rêz. Bi nisbetî ev gefên dewleta Tirk ne yê îro ne û ne kevn in û ne taze ne. Yanî gef wê berdewam bin bi vî rengê ku îro dikê. Sedemê wa gefa jî yek ji alîkî ve ku bi rastî ji dewletek dagîrkerî Kurdistanê ye ew tiştekî siruştî ye li bejn û bala wê tê. Di do hin mehane û hincet jî dikevine destê wê de ji destê Partiya Karkerê ku bi nav dikin Kurdistanê ku dihêlê zêdetir wa gefa, wa êrîş, wa dagîrkeriya germ û gurtir bike û berferehtir bike. Baş e, şandina hêzên artêşa Esed yanî ji bo Minbic û wan navçeyên henê tête çi watayê? Yanî ev lihevkirina serbaziya di navbera Rêveberiya Xweser û hikûmeta Şamê dikare rêgiriyê bike li hemberî Tirkiye ji bo encamdana vê operasyonê? Bi nisbetî şandina em bêjin supayê Sûrî ji bo Minbicê yan jî derûdorê Til Rifetê wan ev pêngavek wek tibê wek gotê xwestin ji rejîma Sûriyê dike li gor kêfa xwe. Lê tiştê ku zelal dibe yanî îro wek tibê şanogerîn tiştin nehênî di bin masê de dibin divê ku heya me jê hebe ew jî ew e yanî ew herêma ku îro desthilatdariya Em bêjin qesedê tê de heye di derûdorê Minbicê wan e, êdî wê ew desthilatdarî berdewam neke heta demeke dirêj. Di demeke gelek kin de hin bi hin neqşe û plan têne danîn ku ji destê wana derkevê. Ji bo wê jî kê heta kîja radeyê rêkeftin di navbera Rûsyayê û rejîma Sûrî û Emrîkayê de li ser vêna heye, ez dibînim radeyekî paş bilind e yanî. Ew sînaryoya kesk ya ku me beriya niha jî bi nav kiriye ku bêhtir li derûdorê Til Rifetê û Minbicê bibe, ew li Til Rifetê bû li Minbicê jî kê gelek siruştî ye ku cih bi cih bibe. Yanî ev tiştê ku têne guhertin di herêmê de hemû neqşe û pîlan jê re hene û li gor dema neqşe û pîlanê bi rê ve diçe. Baş e. Di navberê de hêjayê Mehmûd Biro Li firokxaneya Kobanê jî diyar e ku Rûsyê xalên xwe yên nû danîne, bi hêzeke zêdetir çekên xurttir bi cih bûye. Di hember de Îranê jî xalên xwe yên serbazî li hemberî artêşa Tirkiyê li heman navçeyê danane. Artêşa Sûriyê li hêleke din dîsa li navçeyê belav bûye. Ev tê çi wateyê gelo? Belê evna tiştekî gelek zelal dike bi nisbetî artêşa Îranê û artêşa Sûriyê heya wana 100% ji hevdû heye, bê hevdû pêngavekê nakin. Di merhela dua yan jî di qonaxa dua de artêşa Rûsyayê jî heya wê gelekî ji artêşa Sûriyê heye. Artêşa Sûriyê jî kê di serdemê têkilbendiyê kem ve hîn serdemê Sovyeta berê û heta îro jî ew têkilbendiyê nehênî yê ku bi rastî dikevine xizmeta parastina berjewendê Rûsya li herêmê, ewana berdewam in û li ser wan rêkeftî ne. Wate diyar dike ku bereyek heye, ev bereya ha jî pêkhatiye ji rejîma Sûriyê û rejîma em bêjin Tehranê û bi erêkirin yan jî bi arîkariya di jêr masêfa rejîma Rûsî, em bêjin dewleta Rûsî weke zilhêzekê di herêmê de. Ew gengeşe û guftûgo û hatûçûn û cilmûcola ku li herêmê dibe, ji xelk û dinya û alemê tevî re dine diyarkirin ku zilhêzê dinyayê gêma siyasî dikin. Ew gêma siyasî dixwazin kamezê di dawiya dawî de wê bi çi encamî ji bo xwe bi pileya yekê derkevin û di do ji bo rîzamendiya hevalbendê xwe yan jî hevaldostê xwe di herêmê ku bihêlin berdewamî ji wa bercewendê stratejîk re hebe. Encamdana operasyoneke bi biryara wiha ya Tirkiyê li navçeyên Bakurê Rojhilatê Sûriyê ew navçeyên di destê HSD û YPG'ê de ne. Dê çi bandorê li ser rûbirûbûna DAIŞ'ê bike yan jî dikare pêşhatan li navçeyê aloztir bike? Belê ew bi xwe ew êrîşa ku em bêjin dewleta Tirk îro dibêjê li ser herêma ku bi nav dikin Bakur û Rojhilatê Sûriyê yan jî herêma me Kurdî bi taybetî, ew sînaryoyek bi rastî ez dibînim ku hinekî lempa sor li wir pêk ketiye bi taybetî ku di jêr desthilatdarî û kontrola Amerîka de ye. Amerîka rast e hevaldostê Tirkiye ye, rast e di NATOyê de li gel e lê Amerîka bercewenda xwe yî takî ya yekalî nadê ne bi Tirkiye û ne bi sed dewletê wek Tirkiye. Ji bo wê jî wê nehêlê zû bi zû werê wê herêmê. Lempeke sor di wecihê wê de pê ketiye. Lê eger sedemên nehênî, gengeşeyên gêmê siyasî di nav wa de heta radeyekê hişt ku liv û tevgerekê bike yan jî êrîşekê li ser sînora bombebarkirinekê bike, ewana bi rastî wê bibe tehlûkeyeke mezin ji bo miletê me, wê bibe sebebê derbderiyeke mezin ji bo miletê me, miletê me berê wî li tehlûkeke mezin e bi rastî di vê derbarê, ji bo wê jî Temam, ji xwe diyar e ne xema welatên zilhêzên cîhanê xelkê sivîl e. Hêjayê Mehmûd, Evroke axiftina cêgira alîkarê Wezîrê Bergeriya Amerîka bala min kêşa. Gava gotî eger Amerîka xwedî li Kurdan dernekeve, rê negire li operasyoneke wiha ya Tirkiyê li ser navçeyên wan, wê çaxê Kurd dê berê xwe bidin hevpeymanên nû ji wan Rûsya, Sûriya û kêleka wê em Îran. Ev ê jî gefekê dibînin li hemberî xwe. Bi reya te di van şert û mercan de Kurd dikarin çawa ji vê gemeyê bi selametî derbas bibin? Cara em Kurd bêjîn hemû hêlkên xwe nehavêne yek çanteyê. Belê dirust e ji xwe ew gotina dawî te anî ew e ya herî mezin pêwist e Kurd ji tecrîbeya dîrokî a Nemir Berzanî fêde bikin ku di serdemekê de bû di şerê cîhanî bi ser de hatin yekî nedikarî ku wî 100% bi aliyê xwe de bênê. Em bêjin ew her du şerê cîhanî îro cardî berdewam in bi rengekî ta rengekî dî di gêma siyasî di gêma leşkerî de Rûsya û Emêrka. Bo me Kurda pêwist e em hêlkê xwe hemûa nexne selka Emrîka de em hinekî gêma siyasî bikin em hinekî şûngira yan jî bedîla enternatîva bêne holê ji bo em fişarek dîplomasî û siyasî jî li ser wa çêbikin da ku bigihine radeya rasteqîne ku karibin bi cidî alîkariya me bikin ne ji alîkî ve alîkar bin û palpişt bin ji bo qesedê û eynî qesedê jî kê tiş kar û barê wê ew e ku tevgera menî siyasî bin pê bikê û siyasetmedara bigirê û zaroka birevênê û jiyana siyasî bikê tehlûkê û monopolkirinê de. Ji vê ewa hat vê paradoksa siyasî ku Emrîka li ser di hêla dileyîzê pêwist e Kurd jî beramberî wê li ser di hêlê wê şûngirê karê siyasî, bedîlê karî siyasî ji ware amade bê. Yanî îro Kurd pêwist e ragihênin ku îro ew qesedê yan jî ew rêvebiriya xwelîser pêwist e ku bêjin şûngirê wê yan jî bedîlê wê jî bereya aştî û demokrasiyê hin bi hin kar bikin, karûbarekî bikin ku hêza xwe yî leşkerî bi zûtirîn wext bikine liv û tevgerê. Daqene Emrîka ji pê hestiyar bibe ku evana hazir in amade ne herêmê bi rê ve bin wê çaxê Emrîka wê tiştekî rasteqîne li ser erdê ji Kurdar bike berî wê ne tiştekî nake divê Kurd hişyar bibe di vê gêma siyasî de. Belê, hêjayê Mehmûd Bro, Serokê berê Xwecihiya ENKS'ê ji Nerwêcê gelek spas bo şiroveyên hewe. Dem baş. Spas bo we jî.